Sal derbas bûn li ser danana rêveberiya nahiya Şêlazê ji lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Belê hîç rêveberiyeka dî li nahiya Şêlazê nîne. Ajansa Xanê dîvçûneka vî babetî ket digel me bîner bin. Balê te ji xwe divêt ez yekê ji wan hawlatiyê ku wek hawlatiyek min cilçik xwe çêkirî ez du roja ez du roja durist ez rojekî çû min siraya birî. Roja paştir min re negehiştiye roja paştir şnîka ez çû min şnî formet xwe çêkirî û roja jî şnîka dê cinsî hên yani ve çar roj min wezîfê xwe tê bir fî sebîl ku ez beçim cinsî xwe wergirim. Yani bes çar roja ez wextê xwe têk bibim medrese icazê xwazim eyalê xwe xira icazê xwazim fî sebîl ku bes cinsê wergirim xwe heger pêdivî mehkemê bûm di çend wext çend heger ez pêdivî dayira ziraetê bûm di çend wext çend jîngehê bûm di çend wext çend yani fî sebîl bes dayira nifûsê ev min çar rojê xwe xwe ez wekî hawlatiyek min icazeş rêveberiya xwe xwest ku ez pêdivî vê me ku ez cinsê xwe nigere. Bije xwe nexwest me pa dayirê vê çend wext pê vê din û roj pê vê. Bije em daxwaz ji hikûmeta xwe dikey ku her çende jî heqe sinorê Şirazê tewesua wê berfirehiyê ya ya berbelav e. Xelkekî muşeyê lê heye, xelkekî muteqefê lê heye, xelkekî yê tedhiye lê heye, xudan şehîd e. Em hez keyn. Heqet nahiye, biryar nahiye, resmî nahiye, bes dam û dezgehê mirî em bêbarîn û me çi dam û dezgehê mirî ne. Heta nûke jî em vê gavê Fasilekî gel nahiya Direlîkê. Ez daxwaz dikim ew cihetên ew ê ser nahiya Direlîkê ve wekî nahiya Şilazê li bin, wekî rêxistina niştîmanî û dadgeha vê dadgehê û her cihekê dî ciheteke li ser nahiya Direlîkê ve bêne Şilazê ev rêka hinda dîr û dirêj bi xelkê kurd bî. Û wek ew dî daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ev cihete bi me bêne nahiya Şilazê da rêka xelkê ev rêka hinda dîr û dirêj bi kurd bît û wekî ew ciheta pasporta jî bînin gelek baş bû. Xwedê di gelek pêve gîro bûy, karta nîştîmanî gelek gîro dibît. Nisbet di dem li demê ve gelek çû hem çû hêne wêrê û çêkirina ev regesnamê nîştîmanî çêkirinê û karta dewdiyê û dadgehê gelek bes ez hez keyn daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin daxwaz ji bira gewre dikin ev dax ev dîr me bîne vê cihetê me bîne nahiya Şêlazê di ev reka dîr û dirêj bi hekî gelek kurt bît û nahiyeka resmî te ragihandin. Zor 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 man dibîne nexweş e. Êkê heye xwedan çol e, êkê heye dewam heye. Rojeta çine mehkemê li wî rê dê texîbin wila dewam xilas dê hêne ve li paşê dê çine ve dibîne xilas. Şêladozê ji ya pê biye nifûs û heme tişt dê te nehiya şêladozê tê geşte. Cem wêrekê zû lê wê berkeftê û tê geşt tê te tê geşte. Dewam xilas bî. Berşene dê xwedan mal û ew dîne dê çine wî rê dewam xilas bî. Yay sêwre ne dê sêwre dê dirît. Bi rastî daxwaziyet xelkê me daxwaziyet rewa ne û em jî di gel wan daxwaziyet xelkê xwe ne. Bi rastî bû te bêjim ku beriya du sala ku ez dest bi kar bûm min nivîsarê fermî daxwaz kiriye ku komelgeha kargêrî bû nahiya Şêlazê bihête damezrandin. Wextê tu dibêjî komelgeha kargêrî wate hemî dam û dezgehên mîrî Ew ê peywendîdar jîn û jiyara xelkê ya rojane me yên daxwaz kirî û hîviya wê çendeyî ne ku maweyekê nêzîk ev daxwaziya ku ya bêjin ya rewa ku mafekê vî xelkî ye hemî ew dam û dezgehên mîrî li navçedariya Şêlazê hebin bihêne damezrandin. Me di vî biyavî de kemtir xemî nekiriye. Teban em ê di nav xelkê xwe de me ageh ji daxwaziyê twa û gilegazindê twa hene. Me jî bi nivîsarê fermî me ya rewaney deverdarê Amêdiyê cenabê Qaymiqamî kirî û lewaneye cenabê wî jî xemeka êkcar mezin jê xar bît û rêkên xwe gehan bîte cihên peywendîdar û di wê bawerê dayne. Dê ev komelgeha kargêrî bo navçedariya Şêlazê hête damezrandin bi hemî fermangehên xizmetguzarî ve.